Bala xwe bidê bayek barîn ey birader. Stêra sibehê îro ji şerqê li me da der. Rewşen girî Kurdistan bi carek bi seranser. Nîşana sibê ye fereca xêrê ne dûr e. Seydayê Tîrêj helbestvanek navdar û şoreşgerek Kurd bû. Di sala 1923 de hatiye dinê. Navê wî yê rastîn Nayîfê Heso ye. Seydayê Tîrêj wek gelek şairên Kurd perwerdeya olî li medreseyan girtiye. Di 14 saliya xwe de diçe bajarê Amûdê. Li wê derê piştî ku helbestvanê weke Seydayê Cigerxwîn, Qedrî Can, Nûrettîn Zaza nas dike, evîneke helbestê dikeve dilê wî. Gelek helbestên wî ji aliyê hunermendên Kurd ve wek stran hatine gotin. Seydayê Tîrêj di nava tevgera Xoybûnê de jî cih digire. Helbestvan û tekoşêrê Kurdistanê Seydayê Tîrêj di 23 Adara 2002 de diçe ser dilovaniya xwe û ji wêjeya Kurd re mîratek bêhempa li dû xwe dihêle.